Heta îro jî hîna xelk ango cotkar genimê xwe dibin navendên wergirtina genim û wan radest dikin. Helbet çavê her kesî li dema dayîna fatoreyan e. Ji hêla Rêveberiya Xweser ve ku wê werin dayîn, biryar e ku serê her tonekê 420 dolarên Amerîkî werbigirin, li gor biryara dawiyê a ku ji hêla Rêveberiyê ve derket. Îro Desteya Çandinî û Aboriyê ya Rêveberiya Xweser ragihand ku hefteya pêş wê fatoreyên cotkaran bidin wan. Li gor ku dibêje şeşê mehê êdî cotkar li gorî lîsteyên ku derdixin dikarin êdî fatoreyên xwe ji Rêveberiya Xweser werbigirin. Li gor daxuyaniyê wê ji şeşê mehê ve nivîsgeha dirav û dayînan fatoreyên cotkaran bidin wan. Desteyê ji cotkaran xwest ku genimên xwe beriya dehê vê mehê radestî cihên diyarkirî bikin çimkî ew roja dawiyê ye. Desteyê da zanîn ku heta niha bi qasî 275 hezar ton genim li ser asta Bakur û Rojhilatî Sûriyê hatine wergirtin.